Bi rastî danîstandinên me heya niha li gel desthilata demkî yê Şamê hene, qut nebûne. Lê feqet gelek mijarên sereke de pir pêşketineke girîng çênebûye. Di mijarê entegrasyonê de weke ku ew dixwazin ku qese di Rêveberiya Xweser çawa entegreyê saziyên dewletê bin vê derbarê de tabî nêrnê me ne weke hev in, em û wan weke hev din nafikirin. Ji bo vê jî ev giran dimeşe. Ya dîtir her wiha nêrna me û wan ji bo şeklê rejîma siyasî ji bo pêşeroja Sûriyê ew jî ne weke hev in. Em daxwaza sîstemeke ne navendî dikin, ew dibêjin wê Sûriyê di çerçeva sîstemeke navendî de rêva dibin. Em dibêjin ki ev ne mumkun e bibe çareserî ji bo rewşa Sûriyê û pirsgirêkên ku niha henî. Ji bo vê jî ev demeke wisa nîqaşên rasta rast çênebûn sekinîn. Her wiha me herî dawiyê di nîqaşê xwe de ku viya diyar kir ku pêwîst e komîteyên jêr yê pispor li hev rûnin van nîqaşana dewam bikin. Car dî di vê derbarê de ew komîte jî li hev rûneniştin, nîqaşê wan jî çênebû. Viya diyar dibe ki rejîma demkî ya Şamê ji diyalogeke cidî direve, mijûl dike, mumatale dike, naxwaze çareseriyeke heqîqî bingehîn ji bo pirsgirêkên henî yê Sûriyê biafirîne.